Çiqas dem maye kampanya Sumeye dawî lê were û çiqas pere hîna pêwîst e were komkirin? Belê. Hêvîdar dem baş. Kampanyaya Sumeyeyê hema bêje 90 roj mane ku bi dawî bê. Ew kampanya li ser destûra walîtiyê bi rê ve diçe û kampanyayên demkî ne. Di nava wê demê de eger malbat karibe wan pereyan berhev bike, dikin ya na weke te gotî dest datîne ser ew pereyê ku hatiye berhevkirin jî. Bi giştî milyonek û 689,000 euro lazim e ji bo ku Sumeye here li Almanya tedavî bibe. Heta niha derdora milyonek û 317,000 euro hatine berhevkirin, derdora 371,000 euro maye ku ew kampanya bi dawî bê, pereyê pêwîst ji bo tedawiya Sumeyeyê berhev be û here Almanya tedawî bibe. SMA yan jî Spinal Muscular Atrophy ku nexweşiyeke di van Salên dawîn de em jî gelekî pê re mesayiyê dikin û di nava xelkê de jî gelekî berbelav dibe. Sedemên wê cur be cur in helbet. Yek ji wan jî Sumeye ye weke hûn dibînin nikare bimeşe, nikare li ser xwe bisekine, nikare bi xwe xwarina xwe bixwe. Axaftina wê her ku diçe kêm dibe. Ê Sumeyeyê tîp yek e, beşa herî giran ya vê nexweşiyê ji sê beşan pêk tê. Li hêla din bêşansiya Sumeye ew e ku Skolyoz jî pê re heye, ew jî piçekî jiyana wê zehmettir dike. Dayika wê xwişka Fîdan xelka Qerejdaxê ye, ew heta êvare pê re wiha mijûl dibe. Li hêlekê kampanya berdewam dike, li hêlekê tu di nava êş û azara wê de yî heta êvar, nikare xwarinê jî bixwe. Hinekî jiyana wê ya rojane hûn çawa berdewam dikin? Yanî tu çi dikî, çi ew cîhazê ku hûn bi kar tînin, wekî din tu sporê pêdî dikirin, Çi zehmetî çêbûye di nava jiyanê de? Zehmeta wê pir e Sumeye hanî him her tiştî fehm dike, zane vay aciyê dikişîne. Ez her ro va cîhazê wê na heşt baxlî heşt cîhaza ye, royê çar cara pênc cara ez gerî qulanmîş kim. Heger ez qulanmîş nekim keça min ê wer yoxun baxima da be. Keça min şeş mehî bû, me nexweşiya wê fehm kir. Zaroktiya xwe nedî bebektiya xwe da wer yoxun baximê da wer li xesta bû. Ana jî em dixwazin gela me wer baxliyê va cîhazana nibe, aciyê çekmiş neke. Her cara cîhazê qulanmiş dikim aciyê çekmiş dike. Ez hîda naxwazim evlada min aciyê çekmiş bike, bigê îlaca xwe. Baş bibe. Ez alîkariya we dixwazim. Hûn alîkariya me bike. Evladê min ê bige îlaca xwe ew ê baş bibe îşela. Eva xwarina wê ne? Ev mamayê wê ye sadece bi viya beslenmiş dibe. Ava wê, îlacê wê na çi hebe em bi Navê wê nege ye, em bi vê negê didê gişî. Xwarinê nikane bixwe. Heta ana mesela me re çik avê bidê jî wê avê berda dimîne. Heta nikane xweziya xwe jê daqultîne. Ey ew bibe qaçmişê cigera dibe. Cigerê wê na dixetime. Enfeksiyonê qapmiş dike. Carê Davin yoxun baxim yanî bi çîçik enfeksiyonê bile evlada min ketî yoxun baximê. Em dixwazî hîda evlada me va aciyana nekişîne baş bibe. Em alîkariya we dixwaze heta niha va çar sal û nîv e evlada min wer acî dikişîne em jî wer pê re yorilmiş dibe ana hem kampanya hem jî Baxima Sümeye pir zor e. Em Sümeye re sürekli ilgilenmiş dibe. Em qardeşê Sümeye re em pir ilgilenmiş nabin. Em ew jî îlgiyê dixwaze. Ji bo wê em dixwaze anka here îlaca xwe. Zatî çok şükür me 78 temam bûye. Em 22 dîlimê me maye. Em dixwazin wiya jî anka temam bibe. Baş. Xwedê şifayê bide. Hêvîdar, bi ew xortma hem xwarin hem jî vexwarin di poz re dikare bistîne. Sumeye, ka tê tiştekî ji me re bêjî? Ka tiştekî bêje. Pir nikare qise jî bike Sumeyye. Bi van weke hûn dibînin ew ji bo xwarinê ne. Ew xortumana dikevin ser hev û xwarina xwe jî ji poz re dikare bixwe. Ew mesele piçekî li nava Tirkiye meseleyeke gelekî girîng e. Kek Îbrahîm jî bavê Sumeyye ye. Heta ku hatin Stenbolê beriya du salan li Qereçdaxê li gund bi şivantiyê re mijûl bû, bi cotkariyê re mijûl bû. Paşê jî ji ber nexweşiya keçikê neçar maye hatiye vir lê lingekî wî lê Aydinê ye. Kampanya li tevahiya Tirkiye bi rê ve diçe. Diçe li bajarê din jî kampanyaya xwe berdewam dike, pere berhev dike. Aniha 90 roj mane. Eger ew pere temam nebe ê ku we berhev kirî jî ew ê here. Daxwaza te weke bavê Sumeyê ji xelkê çi ye? Alîkarî yek çawa lazim e bo? Ez dixwazim bera zarokê me aciyê nekişîne. Zarok giş zarokê me ne. Me pir yoxlu yanî zorlixî dî. Me pir ez tê malê keça min ber çavê min nexweş e, balê cî aza ye. Her ro di ro ber çavê me erêmiş dibe. Zeman êvê tune ye em zeman belkî em zemanla yarışmış dibin. Bela ki wiya em dixwazî ki em zû biqedînin ben keça me her tedaviya xwe bi tedaviya xwe bîre. Çimkî vana çiqa zû bîre tedaviya xwe heqa zû baş dibe. Yani çiqa ji geç bimîne qasî wêne kaybetmiş dibe, qasî wêne erimiş dibe. Yani erimiş dibikten sonra nefesê nayrin qirka man qul dikin. Anê atana sürü gerê me nabiye hebî hene îcar tedavî tuneyî em dixwazin kî destekê dixwazin em yardimê dixwazin. Merhaba zarokê me ne vî halî derkevin. Xwedê şifa bide. Hêvîdar ji bo kesên ku niha li me temaşe dikin anha jî ê ku bixwazin dikarin alîkariya Sumeyeyê bikin li ser mobaylên xwe eger peyamekê bişînin ji 9802 re li dawî jî Sumeye binivîsin. Belê. Hem hesabên kampanyayê hene li ser torên civakî navê Sumeyê eger binivîsînin dikarin xwe zûtir jî bigihîninê. Hesabê banqe hene çi li nava Tirkiye be çi li dervayî welêt be bi rêya wan hesabên banqe dikarin pere bişînin ser wan hesaban. Li hêla din jî bi mobaylê ana ez tu kî bixwaze li ser SMSekê dikarin SMSekê bişînin ji 98 û 02 yê re yanî navê Sumeye binivîsînin 98 û 02 yê re bişînin alîkarî digihîje Sumeyeyê. Weke me gotî li nava Tirkiye ewa meseleyekî gelekî girîng e dermanekî gelekî biha ye tenê li Almanya, Dubayî û Amerîkayê heye ew derman. Li nava Tirkiye demeke dirêj e malbat hewl didin ku qenebe dewlet wî heqî bide lê dewletê hîna ew rê venekiriye ji ber wê yekê zarokên ku ew nexweşî lê hebe neçar in yan herin Amerîka yan herin Dubai yan jî herin Almanya li wê derê wê tedawiyê bibînin û vegerin. Rewşa Sumeyye piçekî hesas e ji ber ku skolyoz jî pê re heye. Lazim e ew kesê ku herin wê tedawiyê bibînin jî kîloya wan ji sêzdehê derbas nebe negihîje 13 kîlo jî. Ji ber wê yekê aniha nîvtêrî dikin yanî nîvenîv wê têr dikin ji ber ku lazim e kîloyê wê zêde nebin û her ku diçe nefesa wê jî kêm dibe. Ji ber skolyozê êşê wên jî gelekî zêde ne. Kesên ku hesas bin dikarin ji bo van zarokan e bi taybetî ji bo Sumeyeyê alîkariyekê bikin. Malbat û Sumeye ji bo ku bigihîje tenduristiya xwe li benda alîkariya xelkê ne. Gelekî.